Xebatekî çawa tê meşandin ji bo ku careke din bajarê Qamişlo bi elektrîkê were ronîkirin? Ser çava wî bi xêr hatin. Bi rastî ev demeke teqrîben 10 roj me dest plansazîkê kirî ji bo em karibin kerebê bidin gelê Qamişlo. Taban ev nêzîkî sê sal ne kerebe yanî du sal bi kêmayî du sal kerebe nehatiye Qamişlo. Ji ber wê niha ev yanî plansaziya me em niha di hundir merkeza de em hazirtiya wan dikin, em çê dikin, em ji nû ve serrast dikin. Gelek merkez hatine dizîn, gelek jî hatine texrîbkirin mixabin yanî niha em vê gavê em davêjin va 10 roj in teqrîben yanî niha derdorî 35 merkez me hazir kiriye. Ê kerebê belav dikin didin taxên Qamişlo. Niha em yanî ji bo kehrebe bi rastî kemiya kêndik ji me re tê niha ji Sedda Firatê tê. Ev kemî jî têra bajar û gundewarê Qamişlo nake. Em hewl didin ev kemî ji me re zêde bikin demê pêş de. Taban ev kar bi şeklekî tedrîcî tê meşandin. Bi rû şevekê xilas nabe bi rastî. Ji ber ku bareke gelek te'de li merakizê hatî kirin. Li ser vê esasî niha ev merkez yanî rojê yanî her çend merkezê werin hazir kirin. Taban xeta ku didê taxa ew xet wê çawa demê xilas bû em ê kerebê bidin. Yani bi kêmanî rojê du saet yan jî saetek em nikarin saeta diyar bikin. Bi rastî ji ber ku kemiyê kerebê hin kêm in a kemiyê ji me re tê ji Firatê de.